Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel Dembaş Godarê Neja. Îro 14 Hezîranê 2025 Şemî. Li Brukselê saet 14, li Amedê 15. Godarê Neja, em ê aniha nûçeyên navê roje de pêşkêş bikin, dem dema azadiya Rêber Apo ye. Bakiran, Hevdîtina Ocalan bi lîderên Kurd re dê pêvajoyê xurttir bike. Hevserokê dem Partiyê Tuncer Bakiran li Amedê serdana partiyên siyasî yên Kurd kir. Bakiran pêşî çû serdana Partiya Mirov û Azadiyê, PI'yê. Tuncer Bakiran li wir axaftinek kir û got, Ji bo Ji bo em rexne û pêşniyar û fikrên partiyên xwe kom bikin me ev serdan pêk aniye. Ji xwe Birêz Ocalan jî qîmetê dide fikrên partiyên Kurd. Ji me xwest ku em bi baldarî li rexne û pêşniyaran wan guhdar bikin. Bakirhan da zanîn ku piya jî parçeyek ji vê pêvajoyê ye û got, Bi pêvajoyeke viqas girîng de fikrên piyayê jî ji bo me girîng in. Em ji bo vê armancê hatin. Hevîdar im wê hevdîtinek baş be. Bakirhan piştre bersiv da pirsên rojnamevanan. Bakirhan wiha bersiv da pirsa îhtimala hevdîtina Rêber Apo ya Barzanî û Talabanî re. Ew gelekî hêja û girîng e. Weke dem Partiyê em jî wê baweriyê de ne ku ew hevdîtin wê tevkariyeke girîng bike û divê pêk were. Civîn piştî Piştre ji çapemeniyê re girtî dewam kirin. Bakiran û hevalên wî piştre Komeleya Çanda Demokratîk a Şoreşger, DDDKO, ziyaret kir. Bakiran û heyeta dem Partiyê wê piştre biçin serdana Partiya Komûnîst a Kurdistan, KKP, Partiya Azadiya Azadî, Partiya Demokrat a Kurdistanê Tirkiye û Partiya Sosyalîst a Kurdistanê, PSK. Dem Partî, Em bi ruhê berxwedanê ya 15 û 16 Hezîranê têkoşînê mezin bikin. Komîsyona KD ya Dem Partiyê derbarê 55emîn salvegera 15 û 16 Hezîranê Hezîranê daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê xwe de bal kişand ser van xalan, 55 sal ber Li ser berxwedana 15 û 16 Hezîranê derbas bûn. Daxwazên wê rojê û ruhê têkoşînê hîn jî roja îro di Tirkiyeyê de nûbûnê xwe diparêze. Bi milyonan karker û kedkar bi bacekê di bin sînorê birçîtiyê de hewl didin ku bijîn. Weke dem Partî em jî xwedî li vê têkoşîna dîrokî derdikevin. Em ê ji îro û şûnde jî dîsa ji bo Tirkiyeyek demokratîk têkoşînê xwe mezin bikin. Sinn Féin, Em piştgiriyê didin pêvajoyê Abdullah Ocalan divê azad bibe. Serokên bere û yên nû yên tevgera Sinn Féinê Gerry Adams û Declan Kearney piştgirî dane Rêber Apo. Gerry Adams di peyama xwe de bale dikişîne ser van xalan, Banga Aştî û Civaka Demokratîk a li lîdera pkk Abdullah Ocalan Di 27 Sibatê de kirî xaleke girîng a werçerxê bû. Sinn Féin piştgiriyê dide pêvajoyeke aştiyê ya Tirk û Kurd a li ser esasê diyalog, hurmet, adalet û wekheviyê. Declan Kearney jî ev tişt gotin, Me bi lîderên din re yên ku piştgiriyê didin banga aştiya ya Abdullah Ocalan îmza avêt daxuyaniyeke hevpar. Pêvajo divê hemû aliyan bigire nava xwe û diyalog esas be. Berê her tiştî divê Abdullah Ocalan ji girtingehê were berdan. Azadiya wî ji bo destpêkirina pêvajoyê berfireh û lihevkirineke siyasî pir girîng e. Di heman demê de em ê piştgiriyê ji bo hewldana aştiyeke hîn berfireh a Rojhilata Navîn jî bidomînin. Mafê hêviyê li Tirkiyeyê ezmûna rast a hiqûqî û demokrasiyê ye. Hevseroka Şaxa Amedê ya OHD Parêzer Muhîttin Miguç têkildarî mafê hêviyê de axivî. Miguç anî ziman ku DMME vê pîvanê esas digre û wiha dewam kir, Rewşa Birêz Ocalan, Birêz Ocalan sembolîk e lê belê tenê bi wî re sînordar nîne. Ji bo hemû girtiyên ku cezayê muebetê lê hatine birin derbasdar e. Mîguç bal kişand ser biryara DMME'yê ku wext daye dewleta Tirk û wiha dewam kir, Eger ev biryar neyê bicihkirin, têkiliyên Tirkiyeyê yên bi mekanîzmaya hiqûqî navnetewî re zirarê bibîne. Ew wê bandorê li statuya navnetewî ya mîna endamtiya Tirkiyeyê ya Konseya Ewropayê jî bike. Eger li gorî biryarên DMME'yê tevnegere, Dibe ku endamtî were sekinandin jî. Muhittin Mugüç di axaftina xwe de balê dikişîne ser van xalan. Heta ku newekheviyên di qanûnî înfazê de neyên derbaskirin, mafê hêviyê bi rastî jî pêk nayê. Mafê hêviyê ne tene kaxeza turnusol a vê pêvajoyê ye. Eger bi rastî jî çareserî tê xwestin, Divê ev maf were bicîhanin û sererastkirina ceza û înfazê were guhertin. Mafê hêviyê ne tenê girtiyan, vîjdana hevpar a temamiya civakê eleqedar dike. Girtiyê nexweş ê ku şeş sal in bi xwarinên tibbî xwedî dibe naye berdan. Girtiyê nexweş Îsmaîl Tamboga tevî Banga nayê berdan. Dayika wî Kumriye Tamboga bal kişand ser şert û mercên giran ên kurê wî di nav de ye. Kumriye Tamboga wiha digot, Sala borî 40 kîlo bû, îsal daket 30 kîlo. Hemû pêdiviyên wî bi aliyê hevalên wî ve qawişê tên pêşwazîkirin. Dema te tê hevdîtinê jî bi zorê dimeşe. Kurê min hînî pir ciwan e, lê êdî mîna mirovekî 50 salî dixuye. Hem zarokatiya wî hem ciwantiyê wî li wî dizîn. Mirovên nexweş nikarin li girtingehê bimînin. Em tenê aştî û aramiyê dixwazin. Divê hemû girtiyên nexweş bên berdan. Gava aştî divê destpêkê de wiha were avêtin. Seroka Komeleyê di êrîşa bi çek de jiyana xwe ji dest da. Seroka Komeleya Muxterem Ferqînê Murat Ateş Ji aliyê kesên nasnameya wan ne diyar ve rastî êrîşa bi çek hat. Ateş Ateşê ku bi giranî birîndar bû rakirin nexweşxaneya Zanîngehê Dîcleyê. Rûxmê mudaxeleyan jî jiyana xwe ji dest da. Lêgerîna ji bo desteserkirina bersûcan didome. Îranê ragihand ku di êrîşa Îsraîlê de du fermandarên din jî mirine. Serokatiya Fermandariya Giştî ya Îranê ragihand ku di êrîşa Îsraîlê de du fermandarên din jî yên payebilind mirin. Hat destnîşankirin ku Gulam Riza Mehrabî alîkarê serfermandarê ji kes ji karên îstixbaratê yên artêşê Îranê berpirsyar bû. Mehdî Rebanî jî alîkarê serfermandarê ji operasyonên leşkerî berpirsyar bû. Di êrîşan ku Îsraîlê duh li ser Îranê pêk anî de gelek fermandar hatibûn kuştin. Îranê Tengava Hurmuzê girt. Îranê Tengava Hurmuz ku wek navenda petrola cîhanî û veguhestina LNG tê hesibandin girt. Tengava Hurmuzê ku li devê Kendava Basrayê rêyeke teng e. Hilberandina petrol Petrola Rojhilata Navîn û LNG'ê bi rêya Behra Ummanê û Okyanûsa Hindî bi bazarên global ve gire dide. Piştî êrîşan hevkar a ên navbera Îsraîl û Îranê tê payîn ku buhayê petrolê yên beriya nuh 7% zêde bûye û wê hîn zêde jî bibe. Artêşa Komara Îslamî ya Îranê ragihand ku wê Tengava Hurmuz ji bo derbasbûna keştiyan hatiye girtin. Artêşa Komara Îslamî ya Îranê ku bi fuzeyên balîstîk li bajarê Tel Avîvê xist, li ser hesabê xwe ya medyaya Farsî ya fermî diyar kir ku Tengava Hurmuzê heya fermaneke din girtiye. Di daxuyaniyê de wiha tê gotin, Heta fermaneke din dê destûr neyên dayîn ku keştî ji Tengava Hurmuzê re derbas bibin. Me nûçeya navê rojê de pêşkeş kir, guhdarên hêja bimînin di nav xêr û xweşiyê de.